Kadir inanır ku yek ji kesayetên ji bîrnekirî yên sînemaya Tirkiyeyê di heftê û heft saliya xwe de koça dawî kir. Lîstikvanê sînemayê ku demeke dirêj e, pirsgirêkên tenduristiyê dijiya herî dawî ji ber nexweşiyê di beşa lênêrîna giran de bû. Tevî hemî destwerdanên bijîşkî inanır beriya du rojan koça xwe ya dawî kir. Xatirxwestina ji stêrka geş a sînemaya Kurdî û Tirkî dest pê dike. Lîstikvanê navdar û masterê sînemayê Kadir inanır ku bi film û helwesta xwe ya aştiyane şopeke mezin li pey xwe hişt ber birêwîtiya xwe ya dawî ve tê oxirkirin. Tê çaverêkirin ku girseyeke mezin ji hunermend, siyasetmedar, rewşenbîr û bi hezaran hezkiriyên wî beşdarî merasîmê bibin. Kadir tenê lîstikvanek nebû. Ew fîgorekî girîng ê çandî û civakî bû. Di sînemayê de di zêdetirî 108 filmî de rol girt û bi taybetî bi karakterên xwedî rûmet, serhildêr û nûnerên çîna bindest hat naskirin. Her wiha inanır her wext piştgiriya aştî, biratî û mafên gelan dikir ku ev yek di nava civakê de rûmeteke taybet dabû wî. Niha jî di van keliyan de merasîma oxirkirina Kadir inanır li Stenbolê birêve diçe, derbarê wê de jî nûçegihanê me Eyûb Ok niha li qada merasîmê ye û geşedanan ji bo me dişopîne. Dem baş Eyûb heger tu dengê min dibihîzî, niha em ê rasterast biçin cihê bû yerê. Eyûb li wir rewşa heyî çi ye, hûrguliyên di destê te de çi ne? Ji me re parve bik. Dem baş weşan xweş belê wekî we jî diyar kir akî sereke girîng û kesayetî civakî Kadir inanır beriya du roja jiyana xwe ji dest dabû. Îro jî li Stenbolê li Harbiyê li ser sahne dîka Muhsin Ertuğrul merasîma oxirkirinê tê darxistin. Divê gelek kesayet hene ji qada siyaseta Tirkiyeyê ji gelek partiyan mirov dikare bêje tevahî partiyên serekeyê ku di heya îro siyaseta Tirkiyeyê de rol dilîzin û lîstine kesayetên siyasî li vê derê ne hindekî bi peyamê xwe tevlî bûn, hindekî yek bi yek hatin vê derê, hev serokên Dem Partiyê dîsa hatine li vê derê ne û gelek kes jî bi peyama tevlî bûn. Dîsa di qada hunerê a sînemayê wekî dinê gelek hunermend aktör û aktrîst li vê derê ne û tevahî jî bi xemgîniyekî mezin Kadir inanır oxir dikin. Yani mirov dikare bêje Kadir inanır kesayetiyekî gelekî girîng bû Tirkiyeyê de di sînemaya xwe de rolên ku lîst bi temamî xwe pirsgirêkên civakî bide nîşan. Rewşa civakî a li Tirkiyeyê xîzaniya ku dijî pirsgirêkên civakî û hemî yani bir sekna xwe bi rolên ku lîst bi wijdana civakê û dîsa di pirsgirêkên civakî de jî rola xwe lîst. Wekî me berê jî diyar kiribû di 2013 û 15 de dema pêvajoya çareseriyê di navbera tevgera Kurd û dewleta Tirkiyeyê de da pêşxistin. Yek ji endamê koma aqilmend bû ku pêşengî ji civakîkirina wî pêvajoyê re dikir. Li herêma Behra Spî bi komek hevalên xwe akademisyen zanyar re tevdigeriya û gelekî bi derketinê xwe wê demê jî derketibû pêş. û diyar kiribû ku ev pirsgirêkekî civakî ye û mirov nikare yanî wek terorîzm binav bike û divê ev aştî pêk were û gotibû kî dibe bila bibe dema ez sibe ji bo aştî dîsa bang li min bikin ez ê bi awayekî wêrekî tev li vê yekî bibim. Dîsa rêberê PKK Birêz Öcalan di derbarê wefata Kadir inanır da peyamekî weşand û wekî berdewamiya xeta sirri Sûreya û Yilmaz Güney wek şopînerekî wê binav kir û got ez bawer dikim ku em ê bi aştiyê bi dawîkirina vê pêvajoyê giyana wî şat bikin. Rêveberên Dem Partiyê, serokên Dem Partiyê dîsa peyamekî weşandin derbarê Kadir inanır da. Ew jî rola wî ya di aştiyê da wa têkoşînên civakî sekna wî ya wijdanî û bi rêgez a dîroka wî da bûyerên Tirkiyeyê de qewmiye wî kirbandin û sersaxî xwastin. Cenazê Kadir inanır piştê merasîma li vê derê, merasîma bi bîranînê û axaftinên di derbarê çîroka wê da û belge fîlma ku di derbarê wê da bê nîşandan dê bê hildan û piştê nimêja esrê li mizgefta Barbaros Hayrettin Paşa a Leventê dê merasîma mê jî bêkirin cenazeyê nimêja cenaze bê
girin û pişre li goristana Ulus a Stenbolê dikadir inanır bê Spartin. Sersaxî jê dê li navenda çandeya Akatara Stenbolê bên pejirandin. بله ایوب گلک سپاس جو بو وان هرگولین کتب مرا پار وکر نوچه گهانه ما جه قادا مراسیمه جه استنبوله مرا بو ایوب او گلک سپاس جو بو بشتاریاته Spas baş.